Weke Tevgera Ciwanên Şoreşger li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê konferansa xwe ya duyemîn ji bo xwedîderketina şoreşê û ji bo têkbirina dagirkeriyê li dar dixin. Konferans di bin şîara Dem dema azadiyê ye, em ê teqez ser bikevin pêk tê. Di vê konferansa xwe de em ê kar û xebatên xwe li gorî rol û pêşengtiya ciwanan binirxînin û ji nû ve birêxistin bikin. Konferans wê di yekê Cotmeha 2020 an de li Navenda Aram Tîkram a Çand û Hunerê li bajarokê Rimêlanê di saet dehan de dest pê bike. Em hemû ciwan, jinên ciwan û gelê xwe yê welatparêz vedixwînin konferansa xwe.